Li Tirkiye vandawiyan li gel yasayên guhertina hilbijartina baroyan wek mizgeft ve guhertina pozisyona Ayasofyayê dîsanî xaşên hilbijartineke pêşwext jî li gel xwe anî. Seroka İYİ Partî Meral Akşener li parlamentoyê li ser van mijaran amaje kir Tirkiye di nava geremolekê de ye û ji ber ku desthilat jî nikare ji bin vî barî xwe xilas bike bi biryarên vî awayî hewl dide ku rojevê biguherîne. Her wiha Akşener îdia kir ku desthilat amadekariyên hilbijartineke pêşwext jî dike. Piştî vê axaftina Akşener, cîgirê serokatiya grûpa CHP Engin Özkoç jî balkişan serbûyerên dawî û got li Tirkiye hilbijartineke pêşwext dê her çê bibe. Dua ediyorum ki bir an önce erken seçim olsun. Ez daet dikim ku di zûtirîn demde hilbijartineke pêşwext çê bibe. Ji ber ku ez êdî naxwazim, mirovên me bimirin. Ji ber ku ez naxwazim, êdî feqîrî berdewam bike. Kad hij û fikrên desthilatê de çi plan tên gerandin, dixwazim di zûtirîn demde eşkere bikin. Em biçin ber huzûra welatiyan. Piştîvan îdayên opozisyonê parlamenterê AKP'yê Orduyê Metin Gundoğdu jî bersiv da van îdayan û amaje kir opozisyon bi xwe dibêje û bi xwe lê vedgerîne. Halê hazir ji aliyê desthilatê ve tu amadekariyên hilbijartineke pêşwext nîne û hilbijartin dê di wextê xwe de bêne kirin. Sayın Cumhurbaşkanımız defalarca söyledi. Birî serokkomar bi caran li ser vê mijarî fikra xwe got. Lê opozisyon hewl dide ku bi wan îdayan ji xwe re rêyekê peyda bikin. Heger hilbijartin bê kirin ev dê xwe baştir hest bikin. Ji ber ku her roj dibêjin hilbijêrên xwe em ê bibin desthilat. Lê ev 20 sala van desthilat bûn bi çavê xwe nedîtine. Bê dema ku hatiye plankirin gêrkirina Tirkiye ber bi hilbijartineke pêşwext kirin, li hemberî vî welatiyê xıyaneteke. Her wiha parlamenterên desthilatê îdia dikin ku li Tirkiye aborî bi awayekî lez û bez pêş dikeve û mezin dibe, her wiha sala bê jî ev mezinbûn dê bi awayekî zêdetir berdewam bike û hilbijartin jî dê di wextê ku hatiye plankirin de biçin serî. Adıyaman, Ahmet Aydın,